Li ser vê yekê li stûdyoyê me mêvandariya Kak Îbrahîm Mûrad endamê rêxistina Soz kiriye. Kak Îbrahîm tu bi xêr bê. Xêra Xwedê zade. Belê Kak Îbrahîm ev salek derbas dibe li ser girtina Azad Dawûd ji bajarê Dêrkê. Ji ber çi rêxistina we piştî salekê nûka daxuyaniyekê li ser wî derxistiye? Rastî yanî girtina Azad ne Azad nehatiye girtin Azad hatiye revandin yanî em dibînin ino hatiye revandin ji Şeqama Kurdî yanî şera Kurdî hatiye revandin. Ev Azad gunehê wî tenê ino Kurdekî perwer bû, dixwest çalakvan bû, dixwest karekî ji bo Kurdayetî bike. Ew ji kesanî yekem bû di nav di şerê Dêrikê de dawa mafî Kurda kir, dawa doza Kurdî kir. Em wekû Rêxirawa Soz yanî em ne dawa Azad tenê dikin, em dawa hemû girtiyê li gel li nav zindanê PYD'ê de ne. Teqrîben 50 kes niha gorî gorî tewsîq û gorî melûmatê me Li Dêrikê. Li ne li hemû şarê Kurdî yanî ê Kurd ê partiyê Kurdî û ê rêxirawê xorta û ê gênca û ê di nav destê PYD de ê hatî tewsîqkirin 50 kes in nav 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 zindanê we de ne. Rastî Azad wek wî wek Emîr Hamid wek yanî xortê dîtir gelek xort hatine girtin yanî me dît ino dixwestin Dixwestin saha Kurdî ji xwe re bihêlin, vala bikin, ji kara vala bikin, xwepêşandana vala bikin, ji gênca gênc naçar kirin yan yan derkevin ji Sûriyê yan bazdin welatê derve yan yan bên girtin yan bên kuştin rastî. Û niha nizanin bê Azad li ku derê ye? Em melûmatê li gel me ew belgeyê li gel me Azad niha bin Bin destê asayîşa Dêrikê de ye, nav zindanekî zindanê Dêrikê de ye. Beriya heyvekî rewanî mehkemê kirine. Mehkeme wî çawa çê bûye kes nizanê. Yanî sultekî ne ne îtîrafê bi ne bi qanûn dikê ne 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 bi muzekîrekî îtîqad dikê ne bi mehkemê dikê ne bi qadî dikê ne yanî ew hakim e ew mehkûm e ew hemî tişt bi destê wan de ye û hemî tişt bi rê ve dibin. Yanî rastî em dibînin ev tişta tê kirin ne tiştekî yasayî ye. Yanî eger kesek bixwaze kesekî bigire muzekîrekî dibe tu filan tuhmetê hatî girtin tu filan cihete dixwaze ê me tişta em dibînin tiştekî çibe îsabat e yanî çara alemê direvîne û dibin dixin zindana de û îşkence dikin û tuhmeta we çi ye kes nizane, kengê bê berdane kes nizane, hukma we çi ye kes nizane yanî. Rewşa wî û nizanim çawa ye bê tê eşkencekirin yan na. Mehkema wî li ser çi bû? Em nizanin Azad ji bo çi hatiye girtin. Azad wacibe wek kesekî wek Azad em şanazî pê bikin. Em em bêjin em bidin pêş em bêjin ev kurdekî kurdperwer e, kurdekî baş e, kurdekî dixwaze mafê kurda bi dest bihêne. Em bidin pêş ne em wî bigirin bêxin zindanê de. Nizanim yanî ev ev muadele çawa tê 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 dinêrîn dibin. Yanî em dibînin ino Ereb dawa meselen îtîfaqekî neqeba PYD û Ereba de çêbûye, di nav wê îtîfaqê de Ereba dawa azadkirina va va Kurda kir, ev Kurdê wekû naşit lê em lê dinirin wekû wana. Rewşa wî tenduristî çawa niye em nizanin çunke belkî belkî. We tu hewl dane tu çalakî kirine ji bo hûn nas kin zextekê bikin wî berdin. Rastî zexta me wekû te dibînî me dî hemlekî me ku teqrîben hezaran gênc hezaran xortê me Sûretê wî daxistin û ev sala sala wî der salek derbas bi me hemî me dixwest em em zextekî bikin li ser PYD û li ser asayîşa wê û li ser asayîşa Dêrikê em bêjin vî gêncî berdin ev gênce tu tu tuhmeta wî tuneyî gêncekî yanî kurd e yanî tu yan tuhmetekî bidinê mehkeme bikin yan meselen bidin dadgehê bi ka dadgeh çi dibe biryar didê baş e yanî bes wellahî em Em neçûne rex Azad, me Azad nedîtiye. Azad endamê rêxirawa me ye jî bes rastî wek te teqrîra xwe de got carekî diya wî hatiye dîtin naxa. Yani we nikarîbûn wî bibînin yan jî nedihiştin? Nedihiştin. Em li ser Azad ditirsin û ne ser Azad tenê ew ser hemî kesê girtî li nav wa de çi hêzekî ne şer'î ye hêzekî rastî ti îtîrafê bi qanûnê nake yanî îhtîmala eşkence dibe li vê wext vî wextî nizanim yani. Ez nikarim tu tu tiştekî rexminîn ez bêjim wala Azad meselen çi halî de ye. Belê. Mamoste Îbrahîm te behsê kir te got navê 50 kesî cem we belge kiriye got cem PYD ye. Kurd in. Erê Kurd in kî ne ev kes yanî heta niha rojane bi sedan xort tên girtin. Ev ê 50 kes yanî ev kî ne ev ê taybet yanî. Yanî endamê endamê ehzabê kurdî ne. Yanî bi daxewa ehzabê kurdî nizanim razî ne ji girtina hevalê xwe daxwaz nakin. Tên tên dironin ser masê li gel PYD û li gel Hizba Îtîhad Demokratîk. Yanî dawa girtiyê xwe bikin ma tu çawa tu tu li yekî dironê tu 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 dawa girtiya nakî. Yanî melefa girtiya. Rastî vê bê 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 colandin vê bê herkandin şeqama kurdî di aliyê aliyê ehzabê kurdî vê hewl bidin ino va kesê girtî di nav zindanê PYD de bê berdan. Yanî endamê ehzabê kurdî ne, endamê rêxrawê xortan, endamê kesê çalakvan in. Çima behsa hûn behsa va jî nakin mamoste û daxuyaniyê bi hûn jî wek partiyan daxwaza endamê xwe tenê dikin. Em ne daxwaza endam, em îro bîranîna wî ya salane ye. Em li dahatû de yanî wextê bê de înşallah em ê daxwaza girtiya hemiya bikene. Yanî me em dixwazin Behzad Dursun bê berdan, em dixwazin Emîr Hamd, em dixwazin ev xortê me yê di hepsê de yanî Rajdar Temir ewana hemî bên berdan. Em em bêhêvî ne. Bes ew munasebekî çêbû duh salek ser derbasbûna girtiya vî vî kesî de derbas bû. Me dixwest em nêrînekî bidin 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 ragihandinê û em dawa bikin û em vî kesî bê berdan û azadkirin çiku tu gunehê wî tune ye çi tu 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 tiştekî nekiriye yanî. Belê belê mamoste Îbrahîm Murad endamê Rêxistina Soz gelek spas di me re amade bûyî li stûdyoyê. Spas bo te jî.